Birêz Naîf Seydo, Qaymeqamê Qeza Şingalê bi wekalet li Nahiya Feydiyê li Duhokê digel me ye. Kak Naîf, dema te baş be hêdî em ê behsê rewşa Şingalê jî kin, ew jî dikevîte çarçovê madê 140 de rewşa wê rewşekî gelekî tevlîhev e. Kewate gel û di serûbendê van guhartinên ku niha ser erdê hene, rewşa Şingalê çawa ye niha Kak Naîf? Serçava gelek bi xêr. Spas bo temaşevanêt Kurdistan 24. Taban rewşa Şingalê ew jî her weka deverê dê veqetiya ji Kurdistanê ji minteqê dê mutenazia ew jî meselêt me erda heta dawêt milkiyê heta vê gavê mana sala 2003 wextê rejêm hatî hilweşandin Biryar hat danê heyêka mehkemê bê çêkirin, milk û malê wek Kurda vegerihê ew ê Hizbil Be'th li wextê xwe de biryar dayî û îstîla ser kirî. Ji wan teqrîbe 30,000 donim erdê em dibêjin eşîra Qîraniya li alê Gir'izêr û Sîva Şêxidirê 30,000 donimî wan heta vê gavê î muelleqa Diawêd milkiya mesela wan hesim nekira, heta vê gavê gund û gundêd ereba di ser wan wan erdad avana. Ev êk. A di do, gelek qet'û ew hatin tewzî'kirin êd şêstdonimî, ew jî herib biryarêd êd Hizba Be'th, ew êd kurdêd me terhîl bûyîn, hatîn menteqa Be'edrê û menteqa Dihokê û Zaxo, heta vê gavê Qet'êd wan jî ji destê wan çone qet'êd êd ziraî em dibêjin ê şêstdonim. Noqta dê li daxilê Şingal de sala a taybet salêd heftiha wextê xelkê me yê Şingalê berê xwe dayî Dehokê û terhîl bûyîn heta vê gavê qesr û milk û malêd wan bi navê geleka ji ereba hatine tescîlkirin heta vê gavê dawêd wan jî nehatine hesimandin. Meselêt me bi tir yanî texîra dîmografiya çêbûyî salê teqrîben 50 ha de dest pê kir. Wextê bûyî cumhûrî û erd hatî dabeşkirin wî wextî ew erdê hat îstiqlalkirin ji alê êzidiya ve û ji alê kurdên êzidî û kurdên misilman ve wî wextî hat dabeşkirin li ser ereba. Belê kewata tê gotin piştî bûyerên 16 Oktoberê 2017 li Şingalê careke din siyaseteke bi erebkirinê a metirsîdar guhertina demografiyê li şîna teb'îzkirinê teşeyyu'ê tête birêvebirin. Kewata niha rewşa Şingalê çawa ye gelo? Bi fiîlî kî îdara Şingalê dike? Tu zanî bira wextê piştî 2017 û hatin hêzên Heşda Şe'bî û cêşê Iraqê û polîs mehellî heta vê gavê li wê derê ew ew desthilat destê wan de ye yanî emniyet li destê wan de ye hêzên pêşmerge jî li alê şemalê li menteqa ber Şerfedî heta menteqa Dohola û Borik van menteqa pêşmerge jî li wê derê hene wek texîra dîmografî û teşeyî'ê bi nav yanî diyar heta vê gavê Şingal daxilê Şingal Heqîqetê ez bêjim yanî bi şiklekî pêkvejiyanika a baş wek cemahîr hene a xilafatê siyasî hene her êkî çi şîe ben çi sinne ben çi kurd ben çi êzidî ben her êkî bo xwe divê yanî heta vê vê wextî meselen şîe qasî hecmê xwe menteqêt xwe tê de miseytirin wekû dê alê meselen êzidiya hat bernamecik hat danîn salêt berî Weka îndîfaek çêbû teşeyî'ê zêdetir bilakin lê belê xelkê wê derê di ber sekinî heta heddê wan ew jî li hidûdê xwe de disekîne vê vê gavê pêkvejiyana weka cemawerî daxilê senterê Şingal de bi rastî heta heddikî baş e nêva çi kurd û û ereb nêva êzidî û bisilman nêva sinne û şîa. Belê Kerem behsê rewşa Şingalê bikîn ji aliyê mirovî ve tu zanî jî heta niha bi sedhezaran xelkê Şingalê aware ne derbider in li Duhokê, li Zaxo, li deverên din yên Kurdistanê, li Ewropa êdî perîşan bûne. Heta niha jî rewşa wan nehatiye li ber çavgirtin. Heta aware hene çek dayê çek yê qerebûkirinê ev çeke bi ku awayekê bû nayê teserûfkirin. Rewşa wan çawa ye? Bira deng tê lêkir bê ev bi du ciha deng tê. Deng tê lêkir bê. Belê birêz Naîf êdî ev e hin caran pirsgirêkên nike ez barim dengê min yê baş e me got rewşa awarên Şingalê gel û niha çawa ye bi sedhezaran derbider bûne rewşa wan perîşan bûye. Bira mesela awara mesela awara ne meseleka ne mesela demografiyê tê ya. Mesela malê wan hatin wêran kirin, malê wan xera bûn. Heta vê gavê li Şingalê komelgehê kamil heta vê gavê erdê rastine. Yanî ew malê wan nîne, qerebûa wan nehat danê. Dewlet miqeser bû di kêşa wan. Yanî ew wextê nazih bi vê vegerihê vê bi keramet vegerihê. Heta vê gavê îhtîmal meselen hinek hemen halatê xas meselê siyasî, meselê îctîmaî bes ke îtarê am mesela naziha, nazih yanî ji ber tewîdê venagerihê êk. Tewîda wî nehate kirin. A di wê mala gelika jî heta vê vê gavê mala wî ya xerab e. Yanî ji çadirikê rewşa xwe bibe çadirika dê bi rastî ev jîna Wan li vê bi keramet vegerin. Ev gazinda me ji Wizareta Hicre û Muhacerîn û Hikûmeta Iraqê heye. Il mefrûz ev nazih vegerihaben bi keramet piştî deh duwazdeh sala cihwarê xwe bi cih hêlayin heta vê gavê yanî mala wî jê re nehate avakirin. Ew meselê mesela awara şiklik e û mesela dîmografiyê û texyîra di Şingalê şiklikî diye. Dîmografî salê Pîncîha û şêsta û heftîha li Iraqê dest pê kir. Vê gavê li van salên talî de heta vê gavê û supas bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bi ciddî li ber van mesela sekinî û li Bexdayê kar ser kir heta vê gavê li menteqê di me meselên dîmografî berfirehtir nebûne. Her ew in ewê dikevin ê salên pîncîha û şêsta û salên heftîha. Heta vê gavê ev ev salên taliyê de Tewesua demografî di menteqê me de çênebûye, heqîqet. Belê, lê siyaseteke êzdîwacî tê gotin heye sebaretî awarên deşta Neynewa. Temaşe bike kak Naîf, ji ber ku em li Kurdistan 24 weke erkekê pîşeyî û neteweyî ji nêzîk ve rewşa Şingalê dişopînîn. Gelek caran jî tu mêvanê me bû sebaretî vê yekê. Tu dizanî jî berê xwe bike teamula hikûmeta Iraqê bi taybetî ya Neynewa gel awaran. Awarên Kampa Holê ya Rojavaya Kurdistanê kes û karên DAIŞ'ê ew bi xwe diçine wêrê. Berpirsên bilindên Iraqê çûne wêrê. Bi muezezî mukeremî tînin li derdorên bêguman parêzgeha Neynewa bi cî dikin. Lê xelkê Şingalê di nava kempan de ye bi tu awayekê avrî lê naden. Gelo ma ev bi xwe jî siyaseteke guhartina demografî nîne? Bi awayekê din, bi taktîkeke din, bi şêwazeke din? Bira a mesela ewailê DAIŞ û ayîna ji kampa Holê me gelek cara me weka gotî me rexne lê girte û rexne li hikûmeta Iraqê me girte. Vê gavê bi tiriş pênc hezarî yanî hepsiyê di Holê anîn birin Bexdayê li hepsikê senterê Bexdayê de evro danîne. Pasê di mukeyef anîn û bi hîmaye anîn û ewailê di wan jî Anîn ewaîlê di wan sucena anîn muezzez mukerrem anîn ev belê gazinda me heye me gelek cala rexne li vê li vê çendê girta lê belê ew meselê tu zanî bira siyaseta vê gavê tê meşandin li şerqel ewsat ev mesele biryarê duwelî ne îhtîmale ser qeweta hikûmeta Bexdayê jî re bê biryarê duwelî ser vê babetî hate danê gazinda me ew e ji hikûmeta Bexdayê wizareta hicre û muhecerîn ew e bo Ewaîlê DAIŞ kirî yanî heke wekî wê bo ewarêd me kiribûn niha ewarêd me bi kerametê ser cih û warê xwe bûn lê belê mixabin nehate kirin. Teb'en îzdîwacî li meayîrê Wizareta Hicra hikûmeta Bexdayê de îzdîwacî tê de heye, ferq û cudayîk heye, vêceke li bin biryarê ê duwelî de ye, heke li bin tesîratên xaricî de ye, em vêce em wê kê em nizanin çi siyaseta îzdîwacî bi kar tînin. Belê birêz Naîf Seydo, Qaymeqamê Qeza Şingalê bi wekalet li Feydî gel me bi gelê spas kak Naîf.